Îro salvegera komkujiya sala 1938 an ya Dêrsimê ye. Di êrîşa dewletê de li ser serhildana Seyîd Riza 13,000 kes hatin kuştin. Niha peyamîra Dengê Amerîka Xecîcan Farqîn ji Dêrsimê bi me re ye. Xecê dem baş yanî li ser vê rojê çi tê kirin û tu dikarî çi ji me re bêjî? Belê, dem baş Dexîl. Belê, îro 86emîn salvegera komkujiya Dersimê ye ku beriya 11 salan wextê ku serok wezîr bû Serokkomarê Tirkiyê Recep Erdogan gotibû ku hingî belgeyên fermî belav kiribû, nîşan dabû gotibû ez li ser navê dewletê lêborîn dixwazim ji ber vê qetlîamê. Wekî ku te jî destnîşan kir 13 hezarî zêdetir kes di nav du salan de di nav tenkîda eskerî de yanî ku em dikarin bêjin ji 50,000 zêdetir ew dem leşkeran şandibûn vê deverê yanî hem Dersîm, Meletî û Sêwaz û Bîngol û navçeyên wan û li wê derê du salan zêdetir operasyonên leşkerî dewam kiribû û di vê heyamê de ez dikarim bêjim ku operasyonên esmanî jî çêbûbû, bombebaran kiribûn ji alî keça manewî ya Atatürk navê Sabiha Gökçen e û yekemîn pîlota jina Tirkiyeyê jî ji xwe li ser navê balafirgehekî jî hatiye çêkirin. Di wê heyamê de jin, mêr, zarok, kal, pîr firq nake 13,000 kes hatibûn qetilkirin mixabin. Ev çemê li pişt min ku hûn dibînin ev ye çemê Munzurê ye dersî Munzurê ye ku çemê sereke ê vî bajarê ye. Tê behskirin ew çavkaniyên dîrokî dibêjin ev çem bi rojan xwîna sor herikiye. 11,000 zêdetir ji xwe piştî wê heyamê şûnda qanûna sirgûnê jî derdixin. Ji 11,000 zêdetir ji ew çax xelkên Dersîmê tên sirgûnkirin. Dîroknas dibêjin di eslê xwe de ev ya dewamiya serhildana Koçgiriyê ye û di heman demê de di teşhîra teşhîra Ermeniyan de nêzî 30,000 Ermenî xwe spartibûn van axa û Kurdên Elewî li vê dera wan parastibûn. Piçekî ew mijara tolhildanê jî hebû. Lê mixabin encama wê gelek giran bû. Navê vî bajarê hate guhertin kirin Tuncelî. Ji wê salê şûn de ew der çûn Tuncelî ye. Di bîr û baweriya xelkê vê derê de her dem ev der Dersîm e. Îro partiyên siyasî wekî di rêxistinên sivîl, rêxistinên Elewiyan li ew meydana Seyîd Riza ku zanî pêşenga vê serhildanê bû, ew digel kurê xwe û digel çar hev hevalê xwe di sala 1937 de di 15 mijdar de 15 îlonê de hatibûn sêdarekirin ku îro hê jî ciyê mezelê wan nayê zanîn. Li ciyê meydanayê ku peykerê wî heye ê bîranînekî çêbibe. Bîranîneke bi girseyî ji vir û du saet şûnde dexîl. Xecê min dixwast ez bizanim yanî te behsê Elewiya kir û hebûna Elewiya li Dêrsimê. Ji ber çî ku Kemal Kiliçdaroglu ku namzedê serokatiyê ye û bi xwe eslê wî jî Elewî ye li wir kampêna hilbijartina nake, li wir bi rojeke wesa nehatiye wir. Rast e. Rast e. Yanî ji bo Dersimiyan ku dizanî Kurdên Elewî ne wekî zarava jî Kurmancî û Zazakî jî li vê deverê tê axaftin. Ku Kemal Kiliçdaroglu di eslê xwe de ji eşîra Kurêşiyan e û Kureyşan û wekî dî jî wekî pîr yanî wekî pêşengê vê eşîrê tê naskirin yan dê alî ola yanî alî baweriya erebîtiyê de jî ez karim bêjim ku li cîke taybet e. Ji ber wê sedemê bi rastî jî ji bo hemî Dêrsîmiyan şanaziyeke mezin e ku Kemal Kiliçdaroglu ew qewmê ku 86 sal berê ji vê dera hatibûn yani bi komkujiyek mezin re rû bi rû mabûn bi destê desthilatiya Partiya Gel ya Komarî CHP wê demê îro di heman partiyê de bûye serok û di heman partiyê de bûye namzedê serokkomariyê ji bo yan ciyê serbilindiyê lê ez bawer dikim di dozdeh mehê de li Erzînganê yani Erzîncan ev jî bajarekî nêzî vê dera ye. Yanî tê gotin ji ber ku li vê dera meydanekî mezin nîne hûn dibînin hemî ka ew in yanî ne cîkî rast tune li vê dera lê qasî ku em nav xelkê de jî xeber didin dibêjin ku wekî we te û Özlem me destnîşan kir Selahattin Demirtaş çawa bi eşkere piştevaniya xwe ji bo Serokkomariyê ragihandiye ji bo Kemal Kiliçdaroglu tê gotin di eslê xwe de Kemal Kiliçdaroglu jî naxwaze rê li vê dera ji bo Partiya Çep a Kesk teng bike û li hevkirineke bi ew heye yanî li vê dera Di heştê mehê de Partiya Çep a Kesk li der mîtîngeke girseyî bike û hevjîna Selahattin Demirtaş Başak Demirtaşê were li der yek ji axaftvanan be. Yanî planê de. de heye. Yanî eger were di 12 mehê de lê hê jî ev nehatiye piştrastkirin. Îro min bi namzeda CHP'ê re ez axivîm wê behs kir got îhtimal heye ku neyê li Erzincanê bike. Helbet Dersimî pir dixwazin vê derabin ji ber ku kal û pîrê wan pir zêde ji Kemal Kiliçdaroglu gencên wan jî hez dikin. Lê kal û pîrê vê dera ji reha ez dibêjim CHP'ê tên ku ji xwe piraniyan dibêjin em ê dengê xwe bidin pîro ku wisa bi nav dikin li vî bajarî jê re. Lê helbet li ku derê be jî ez bawer dikim du saet şûn yan saetekî du saet bajarekî ji dûr be jî ê ji vê dera dîsa bi hezaran kes ê herin yanî pêşwazî bikin herin li ba wî ê herin dixwazin xwe bigihînin wî. Lê dawiya dawiyê de ne tenê ji bo Dersimê Serok Kemal Kiliçdaroglu êdî bûye yanî namzedek berbiçav ê hemî kesên ku dixwazin ji vê desthilatiya heyî bi dawî bibe. Xecê tu dizanî îro bername me ya dawî ya Kurd Connection e lêre em ê bikin. Min dixwast tu niha bi me re yî. Di vê delîvê de ez ji te re bêjim spas ji bo xizmeta te hemî ji bo Dengê Amerîka ji beşê Kurdî û bo bernameya me ya Kurd Connection. Ez zam tu yê berdewam bî li ser karê xwe lê min dixwast ez delîvê bidim te tu dikarî çi bêjî divê piştî em gelkê spas te dikin û em jî gelkê pênasînê bi rolê te dikin di dewlemendkirina bername me de. Ez jî gelek spas dikim. Bi rastî jî bi salan e di bernama Kurd Connection de bi awayekî zindî, bi awayekî red vîdeo raportan em beşdar dibin. Ji bo me ji cihê şanazî bû bi şexsê min, bi rastî jî ji bo min tecrûbeyekî, serencamekî gelek baş bû. Ez xemgîn im, dilşikestî me di alîkî de ku ev bername tê bi dawî kirin. Lê ez dizanim ku bernameyên rengîntir ê çêbe. Ez jî spas dikim ji bo xizmetê te ji ber ku tu jî pêşkeşvanê vê bernameya delal bû. Ji bo te jî ji bo hemî hevkarên me yên ku di vê bernameyê de xizmetê kirine, keda wan çêbûye spasî dikim ji bo wan hemûyan jî, ji bo ragihandina ku wî taybet. Spas ji bo te xemayê nexwe em ê berdewam bin û em ê hêvîdar im bi şêweyên dî bikaribin karê xwe bidomînin. Gelekî spas Xecîca Farqîn ji Dêrsimê bi me re bû. Spas xweş spas.